Li Diyarbekirê ber bi sala nû ve amadekariyên sersalê zêde nayên dîtin. Li cadeyên serekeyên Diyarbekirê wekî her dem hatçoya welatiyan heye, lê ev yek di danûstanê de nayê dîtin. Welatî dibêjin berê wan dikarîn bi derfetên kêm jî bo sersalê planan bikin. An jî amadekariyan bikin. Lê îsal gelek welatî di sersalê de tiştek nakin. Welatiyên ku bo sersalê danûstanê dikin hene, lê ên te amadekariyê nakin zêdetirin. Ama müzik otel bu kavese. Ne perene hazırlık bukum es. Hazırlığa çıbkum. Çıkı hazırlık ne kır. Beri belki ama ne karmana. Bir zaman yırkarım. Belki kriz heye. Gelecek kendine umut ama gelecek etene ne iştene umut ama serişleri cemara çaya 2023 atiya çaya 2023 atiya çaya 2025 beçiye cemara. Emnikarın gede ko bidin mektep şeyine mektebi. Emnikarın hakkı servis olman bidin. Deçi umut ama hebe. Geçen yıl kutladık arkadaşlarla birlikte. ئامادەکاریم کردووە بۆ ساڵی نوێ ئەم شتانم بۆ جشنی کریسمەس کڕیوە ساڵی ڕابردوویش ئێمە ئاهەنگمان گێڕاوە ئەم ساڵیش پلانێکمان داناوە لەگەڵ هاوڕێکانم پێکەوە ئاهەنگ بگێڕین. Aborinas derbarê rewşê de amaje dikin ku li Tirkiyeyê qeyrana aboriyê di sala 2022 de li gorî sala 2021 kûrtir bûye û ev jî dibe sedem ku welatî bo rojên taybet pîrozbahiyan nekin. Bu pandemi süresince hepimizin beklentisi şuydu. Di sala 2022 de di nava civakê de gotegotek hebû ku wan digot qey piştî pandemiyê dereş asayî bibe lê wisa nebû li cîhanê pirsgirêkên lojîstîk rodan. Kompanyayan ve berhênanên xwe sekinandin û kompanî nizanin pêşerojê de dê çi rû bide û pêşeroj nediyar e. Her tişt biha bû. Kesê ku bi dahata rojane dijîn ketin tengasiyeke mezintir. Ez pêşbînî dikim ku di 2023 de jî rewş dê neyê guhertin. Di destpêka sala 2022 de behayê dolar li hember lîreyê Tirkî 13.5 lîre, lîtreya benzîn 12.9 lîre, grama zêr 769 lîre û rûn jî 20 lîre bû. Ku niha ber bi dawiya 2022 ve dolar bûye 18.65 lîre, lîtreya benzînê 18.5 lîre, grama zêr 1087 lîre û lîtreya rûn jî bûye 45 lîre. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.